de mirim. Dema we xweş be temaşevanên hêja. Me soz daye we her xelekek ji bernama Lorîn we rengekî cuda ji çand û hunera kurdî be. Gelek reng di nav çanda kurdî de hene. Dengbêjî heye, stranê resen hene, stranê govenda hene, stranê evîniyê hene. Lê beşê îro em li ser bisekinin gelo wê çi be? Beşê îro gotina resen. Gelek hunermendê me hene gotinê ê ku di nav xelkê de wisa tên Axiftin gelekî li wan naçik nabin, lê derin li tiştê kevn vedigerin. Melayê Cezerî, Ehmedê Xanî, Cegerxwîn, Siyapoş, Feqê Teyran, Tîrêj, Omerê Le'lê, Usvê Berazî derin wan gotinê ku ji hestê wan, ji nav dilê wan, ji êşa wan, ji kula wan, ji kedera wan derketiye, wan gotina bi rengekî bi hest Rajnî û awaz dikin. Dema gotin xweş be û mirov hestiyar bike, awaza wê jî xweş derdikeve. Gelek nimûne jê hene. Ez naxwazim pir biaxivim ji ber em ê anha li gelek strana ji wî rengî guhdar bikin, hûn ê binerin bê ew gotin çiqasî şêrîn in, çiqasî wê dema dîrokî tînin ziman. Îro mêvanê min mêvankî taybet e bi rastî. Gelek stranî wî hene, nav û deng stendin û gelek hunermenda gotin. Hûn îro li ber ekranê bin mêvanê me Ebdirehman Elo ye. Ebdirehman Elo yê ku stranik wîna li hemû Kurdistanê û li her çar perçeyê Kurdistanê hat belakirin Sebahel Xeyr Xana min. Ez pir naaxivim, Bera ewrûnê û li ser xwe û ser jiyana xwe yê hunerî û çima ev reng ji van rengê helbesta dibişirand ji bo bike awaz. Firmo Ebdirehman. Sebahul xeyrî xanê min Şehî şêrîn zebanê min Sebahul xeyrî xanê min Şehî şêrîn zebanê min Tu wî ruh û rewanê min Bibet Qurban te canê min Teala Allah çi zatî tu Çi wî şîrîn sifetî tu Ne wek qend û nebatî tu Yeqîn ruh û heyatî tu Heyat û raheta canim Sebahul xeyrî ya xanim Were bînahê ya çava Bibînim bejn û balayê. Sabah el xeyrî meste min Letîfa can bi deste min Sabah el xeyrî meste min Letîfa can bi deste min Xumar û mey pereste min Tu wî meqsûd û qeste min Ji meqsûdan tu wî bes min Di bin ber çerxê etles min Ji xeyrî te nevêt kes min Bi reş tozîn muqaws min Di benda zilf û çewkanim Sabahul xeyrî ya xanim Were bînahiya çava Bibînim vejn û balayê. Ji wê zilfê ji wê bendê. Reha bim lê ji peywendê, ji wê zilfê, ji wê bendê. Reha bim lê ji peywendê, siyeh çeşmê û spî zendê. Te sohtim şibhetê findê, şibhê şem'û şemalim ez. Ji evîna te lalim ez, Daîfim wek hilalim ez, Sifet goyîn dikalim ez, Bi bilbil re bi efxanim, Sabahul xeyrî ya xanim, Were bînahiya çava, Bibînim vejin û balayê. Veke carek xet û xalan li ser wan mesned û palan Veke carek xet û xalan li ser wan mesned û palan Bixwine lê me ebdalan Bibînin eyd û sersalan Îcazet dê me destûrî Perî rengê sifet hûrî Ji nîva bilmet û nûrî Binoşîn mey di ferfûrî Û ji dil talanê xalanim Sebahul xeyrî ya xanim Were bînahiya çaxa Bibînim vejin û balayê. Were pişber melayê xwe, şehîd û mibtelayê xwe. Were pişber melayê xwe, şehîd û mibtelayê xwe. Bi şefqet geh liqayê xwe, mela nemrêt bi dayê xwe. Mesîhayê li bîmaran, kesên gestê doreşmaran, şehîdê şêr û mukaran, girê aman cên û baran, di dîdara te heyran im. Sebahul xeyrî ya xanim, were bînahiya çava bibînim ve. Evê stranê ez vegerandim sala 1982. Di wê salê de ez çûbûm paytextê, gerek ez vegeriyama malê lê derfet çênebû. Min sazek dît, min çû ew saz kirî ez dereng bam. Ez geriyam geriyam Gilcîkê ez xewkim wî çaxî otêla Ridwan hebû. Got kurd in xwediyê wê na min pirsî got kurd in wê dekê baş e. Ez çûm min li wir xew kir min li oda got ez lê min ji xwe re li sazê dixist nerî carkê xortkî derî vekir merheba merheba tu li sazê dixim got erê got ez filan kes im ez Ebdirehman Dêrikî im xwediyê otêlê me. Ka tu çima li vê dekê ka me herin cema malê Em hinkî ma piştî wêna bi rastî jî em çûn cem wî malê wî çayê mala wî na li Ruknuddîn bû. Ji xwe me hevdu nas kir jî em kêfxweş bûn ew jî li sazê dida. Bû adinê rojê em li cem wî li malê got wê hevalkê min jî were cem min. Bi rastî me hevalê wî nas nedikir. Em rûniştin û dest bi stranê kirin û stran gotin û bi rastî jî gelekî wilo ji min re tişkî gelkî balkêş bû, tişkî nih bû yanî wilo civatek jî ji nav stranê hatin gotin. Ev strana Sabah el Xeyrî Xana min. Ji wî çaxê de ev stranaya ew û awaza wê di guhê min dimîne û ti carî jî ez ji bîr nakim. Ji ber cara yekê bû min li rengekî bi vî rengî guhdar dikir û hestikî ku bi stranê ve girêdayî wilo mere pê dihesiya gê stranê li ser xwe dibêje. Dem derbas bûn, gelek dem derbas bûn heta rokê hevalkê min got, got ma tu wî nas dikî tê bîra te? Min got wellehî nayê bes ez zanim navê wî jî Ebdurehman bû û ê ez li mala wî jî Ebdurehman bûm. Got ew jî li vir li Cizîrê ye anha navê xwe Ebdurehman Elo ye. Û min xwe gihand Ebdurehman ew roj me anî bîra xwe, ew stran me anî bîra xwe û gelek stranê de bi rastî stran jî gotin heta ana di bîra min de yê wî çaxê ez bên bawer dikim ne stran li ew ew teybiyê kevn hebûn. Digo bihêre desta rû genmê sor bi ser da kew de were were emrê min were. Ev stranana ji bîra min arin ti carî. Gelek spas Abdurehman ku ev stran te afirand û gelek hunermenda jî got û bi rengekî gelekî jî di nav hemû beşên civaka kurdî de ji biçûka bigir heta mezina lê guhdar kirin û bi hezkirin û bi eşq. Lê ti carî mere keda mirovan ji bîr neke, mere her dem jî mere bêje min ev stran ji vir girtiye, mere pê kêm nabe ti carî. Mere pê ser bilind dibe. Dema ez vê stranê bêjim û ez ji Ebdirehman Elo xweştir bikim, bawer bike wê kêfa Ebdirehman jî bê. Lê ez bêjim ev stran a filan e û awaz a filan e. Ebdirehman Dêrikî jî ev stran strayî. Ewî jî gotiyê ez bawer dikim hinkî cidabûn di awazê de heye. Lê dîsa gelkî nêzîkê hev in. Spas ji war û em bi hêvîn tim li ser vê rêkê bin. Em bernama xwe berdewam dikin. Îro xeleka me tev ev reng e. Rengê helbesta resen e û awaza resen go dikeve dilê civakê de. Ka ez ê ji we re ji helbestê Nemir Cegerxwîn strankê bêjim. Gotinê wî bi rastî ê me gelekî ketin serê me. Ji ber gotinê wê gava ke mere lê gudarî dike, mere dibê qey qala tiştna dike, qala şexsiyatên tarîxî dike, qala Hitler dike, qala tişt bidê wilo bes ew bi xwe helbest evînî ye. Evîniyê bi rengekî ê lê gudarî bike hebkî dixerbito yê vê qey qala şexsiyata dike tarîx û cêşa îngilîz û rê dişard û gotinê wilo mere dişewişîne bes kesê mutheqef be kesê xwendevan be û kêfa wî ji helbestê re bê wê zanibe bê çi dibêje. Çîrok evînî ye. Şi'r dibê, Her du ebrûyên te cana qublegeh û camî ye. Her du ebrûyên te cana qublegeh û camî ye. Ê li dor Ke'bê diçû tê vajî ma ew hecî ye. Xocayê Xidir xelet çû kaniya ava heyat. Lalê lêvên tey şekir rêz bêguman ew kanî ye. Îca em helbestê gişî bi helbestî nabêjin em ê bi stranî bêjin. Awaz jî min dayî awazekî wek awazê wek stran kesê me yê Xurasanê ne, Kurdê me yê Rojhilatê. Û her du ebrûyên te cana qublegeh û camîye yê li dor Kabê diçû tê vajî ma ew hecî ye. Her du ebrûyên te cana qublegeh û camîye yê li dor Kabê diçû tê vajî ma ew hecî ye. Xocayê Xidir xelet çû kaniya ava heyat. Xocayê Xidir xelet çû kaniya ava heyat. Lalê lêvên te şekir rêz bêguman ew kaniye. Û lalê lêvên te şekir rêz bêguman ew kaniye. Gerden muşefa xal û xeta xwendim seher Sîne wek zendê evista xetê sen sekretiyê Dêm û gerden muşefa xal û xeta xwendim seher Sîne wek zendê evista xetê sen sekretiyê Û bejn û bala maneya şi'r û rewayê dane pêş. Bejn û bala maneya şi'r û rewayê dane pêş. Dîden û dîder yarim ateşê Îraniyê. Dîden û dîdar yarim ateşê Îraniyê. Û leşgerê fikr û xeyalan ceyşê Heşdê Îngilîz ber bi Roma tim êrîş e û şerkir û pir xezî ye. Leşgerê fikr û xeyalan ceyşê Heşdê Îngilîz ber bi Roma tim êrîş e û şerkir û pir xezî ye. Dil dî gole na bi carek ew jî doza xwe vebî. Û dil dî gole na bi carek ew jî doza xwe vebî. Dadê Parîs de nemîne yek ji xortê nazî ye. Dadê Parîs de nemîne yek ji xortê nazî ye. Û nameya Roosevelt û Churchill sozê lêvê tê şîrîn. Û ez perîşan kurd û dîl im min ji te pir hêvî ye. Nameya Roosevelt û Churchill sozê lêvê tê şîrîn. Û ez perîşan kurd û dîl im min ji te pir hêvî ye. Û renge Hitler wate milkê dil ji min kir îhtîlal. We li helbestê guhdar kir. Hûn bala xwe didinê bê xeyala mirovê ev helbest dîsa dî çiqasî pire ye. Çiqasî hezkirinê kwîr di vê stranê de heye. Yanî geh xwe dike leşkerê Hitler û geh xwe dike şervan û geh birhê wêna mîna tişkî muqedes dibîne, lêvê wêna dike mîna kaniya heyatê. Yanî hestek tê heye, şirovekirinek tê heye, bi rastî jî ke gelek ji mirova nikar têkeve wê xeyalê. Hilqasî mirovê me yî, helbestvanê me yî kevn hilqasî karîbûn pesnê evîndara xwe, pesnê yara xwe bidaya. Lê tenê gotin têrê nakeye. Dema ku awaza wê helbestê jî ne li gor wan gotina be, dîsa ji sewiya wê helbestê dixe. Lê bi rastî dema mere guhdar dike, mere dibîne awaz û gotin hevdû digirin, Mere dikeve wê xeyalê de ev helbest çawa hatî nivîsandin û evê helbestê çiqasî bandor li vî hunermendî kiriye heta awazek bi vî rengî jê re daniye. Hûn dizanin temaşevanê me. Bi rastî elcîkî min yanî erê ez diaxivim bes ez tim dixwazim li dora xwe binerim. Ez tişkî pêş wekim belkî cîlê me anha nedîtibe. Ev dergûş. Hûn dizanin ku strana kurdî tev ji vê dergûşê derketiye? Dema dayik wisa li ber zarokê rûdinişt û dilorand lorîk digotin, hûn dizanin ji wê dekê ev stran û ev çand û ev hunera me ku derketî ji lêvê jina kurd li ber vê dergûşê, ew dergûşa dema zarokê xwe bi xwedî dikirin. Ew şevê zivistanî dûrîdirêj li ber wî dima ji bo zarok negirî, ji bo bi delaliyê rabe û dergûş wisa jêr dihejand, digot delorî lorî û stran pêr derketin û derketin û derketin. Îro em deyndarê vê dergûşê ne û wan dayikê ku çand û hunera me afirandin. Ne ew tenê. Çiqasî dayikê zehmetî dîtî heta ev neqiş çêkirine. Hûn dizanin carna bi meha diman û şevê xwe ted li ser derbas dikirin ku wisa balgehek xweşik çêkin û têxin bin serê xwe de ku ev jî ji tora kurdî ye. Bi destê jina kurd çêbûye. Tew ez rabim ez yek dijî pêş we bikim, evaya belkî hinkê rehet bû. Lê ev tê bîra em jêr digotin tentene. Hûn dizanin ev tev bi desta hatiye çêkirin? Ev bi xwe jî çandek e, çanda me yê kurdî ye. Bi rastî gelek tiştê balkêş li vê dekê hene. Ez ê carê di ber re hêdî hêdî wan tişta jî pêşwaz bikim. Spas bavê zana ku te ev tişt civandine û te ew çanda kurdî hîfaz ser kirî te nexwestî winda bibe. Mere çiqasî biaxive ez bawer dikim mere nikare mafê wan dayika bide wan. Ev jî wî çaxî rengê kulînê bû ha. Îca kulîn ne wisa bû, kulîn gelekî bilind bû, doşek bûn û lihêf bûn û be'lîf bûn û gelek tişt di nav de hebûn. Helqasî jina kurd bi çand û hunera kurdî re westiyayî. Remzîn te di canane bi endazê dirazin Her yek bi hezarengî rewanê me dixwazin Wan derbe li canê me weke birq û birûska Tîrê te di canane tenê sîne gudazin Remzîn te di canane bi endazê dirazin Her yek bi hezarengî rewanê me dixwazin Wan derbe li canê me wekê birq û birûska Tîrê te di canan tenê sîne gudazin. Cana di cefaya te û zulmê çi xeber dîn Gotîrê ji cewra te di dil da me bigazin Cana ji cefaya te û zulmê çi xeber dîn Gotîrê ji cewra te di dil da me bigazin Qundil bi sematîn û gulan perde dirandin Bişkiftina al al û heşîn bûne terazin Simbil bi sematîn û gulan perde dirandin Bişkiftina al al û heşîn bûne terazin Bişkiftina al al û heşîn bûne terazin. Ger husn û mehebbet bi sera perdê can bin Geh şah û geda geh bi xwe Mehmûd û Eyaz in. Ger husn û mehebbet bi sera perdê can bin Geh şah û geda geh bi xwe Mehmûd û Eyaz in. Ev hor û perî cehre petûlatê cemalê Der sûretê tehqîqê mela eynê mecaz in. Ev hor û perî cehre petûlatê cemalê Der sûretê tehqîqê mela eynê mecaz in. Der sûretê tehqîqê mela eynê mecaz in. Remzîn te di canane bi endazê dirazin Her yek bi hezarengî rewanê me dixwazin Wan derbe li canê me weke birq û birûska Spas mamoste Abdurehman. Bi rastî dema tu stranê dibêjî êdî şirovekirin ne gerek e. Mere çiqasî şirove bike mere nikare hestê wan gotina wê awezê bîne ziman. Lê ez xwazim Vê şanî we bidim. Gelo hûn zanin ev çi ye? Di tarîka şeva hicran çiraxek sîfetim ya Reb. Ev çirax e. Berê ev Tenê hebû ronî dida malê. Agir berra vir didan û ronî bû. Û di gelek helbestê me yê klasîk de navê çiraxê yan jî çira hatiye. Ji xwe piştî çira lempe çêbû. Bala xwe bidin bê jina kurd çiqasî bi lempê re diwestiya û dixwest rewşa mala wê xweşik be. Ne. Gelo çiqasî diwestiya heya ev çê dikir ji bo girdeyne ser ehvê ji bo bêtir gemar negir yek û yek jî kê xweşikbûnikê didêyê û a di jî nahêle ev bişkê. Çiqasî pêr diwestiya bala xwe bidinê bê bi çi rengekî wilo xweşik û paqij. Hilqasî jina kurd bi çanda xwe bi girêdayî dixwest tim tiştê xweşik biafirîne. Ji xwe piştî wêna ev derket. Yanî rengekî hîn pêşketîtir bû. Piştî wê ji xwe luks derket. Piştî luksê ji xwe elektrîk çêbû û kehreba çêbû. Ne ew tenê. Yanî dema ez van tişta şanî we dim ev jî çandeke resen e. Yanî ew jî ne kêmî helbestê yî. Gelek helbest ji wan tişta bandora van tişta li wan bûye heya helbest jî çêkirine. Mînak ez ji we re bibêjim. Berê cil û bergê xwe dixistin hundirê wê de. Çima? Yek, menzareke xweşik dida, ya di jî ji bo ew cil û bergana ûtiya wan xera nebe û ev jî muhafazeyê ser bike gogemarê. Lê mesele ne ew e, mesele bala xwe bidî neqşa ku li ser çêkiriye. Tim jina kurd tiştê bedew çêdikirin. Gul û kulîlk û şînkayî û tiştê bi vî rengî çêdikirin. Evê de jî bi rastî jî yanî ev tiştik çêkiriyê tişkî balkêş e. Mîna tawîsê meleke, mîna baska yê, ka xeyalê wê çi bû ev tiştaya çêkir? Bi rastî incex mere wî çaxî ji wê bipirsê ka dê ketibû çi xeyalê heta ev tiştana çêdikir. Tiştê ku li vê dekê bi rastî jî kê ez çi qasî bigerim ez nikarim. Ev ebrî ye. Ev hebrî îro li xwe li sûka nemaye. Ev jina kurd bedewiya xwe pê derdixist. Li ser wê xwe çî dikir û li pêşiya xwe wek xebxeba kevokê berdida. Yanî gelek tişt hene bi rastî jî mere lê matmayî dimîne hilqasî sebra jina kurd hebû û karîbû ew bikira. Hûn dibînin ne? Kar xezalik e û êdî jî ez bawer dikim teyrê gelo tawûsê hudhudê çi ye ez nizanim û tim jî ti carî rengê gul ji bîr nedikir. Divê gul di neqşa wê de hebaya. Ji ber jina kurd bi rastî jî gula malê bû. Jina kurd gula çand û hunerê ye. Çand û hunera resen. Ev stranê ku anha mamoste Ebdirehman gotin, hûn bala xwe dênê bê helbestvan çiqasî pesnê jina kurd tê dayê û gotiyê yanî ez ji te hez dikim leşker û Hitler û nizanim kî û nizanim kî tînim meydanê tev ji bo jina kurd. Tê wê wateyê ku jina kurd di dîroka gelê kurd de ji roja destpêka dîroka kurda heta roja îro xwedî bandor e û xwedî qîmet e û ti carî mirovê kurd yan jî zilamê kurd li jinê bi rengekî kêm neneriye. Tim jin wek xwe dîtiye, jin dîtiye ge ew sermiyana malê ye, jin ew dibistana malê ye, jin Ew her tişt di malê de. Anha îca em ê herin helbestvanekî gewre û gelekî gewre yê, rehma Xwedê lê be Ehmedê Şêx Salih. Min ji vê stranê pê vê jêr çênekê rasî. Ev helbesta wî li gor gijmer hat gotin di dîwana wî tune yî. Li ser pelekî bû Û ez ê belkî cem keçika wî bû. Kê ji min re anî? Dikrê yê xêrê bi Dîlawerê Zengî. Silavên gelek jêr hene û ev jî qinciya wî ye û ji bîr nakim. Carkê ji min re şand got ev helbest ez dixwazim te awaz bike û ez bê qey wê bi te re derkeve. Wellahî min awaz kir. Wilo ana mir derket ez ê em ê ji we re bêjin. Înşallah wê bi dilê we be. Helbest dibên cana di govendê xuya le'la dirista moriya. Terha şela û neyşekir girden zirav û aşiya. Mînana reşmarê kezî hatin ziyaret kin piya, ew dîlbera awir hiner ebrû kevanên yêngiya. Yêngî mintîqak ji Kurdistanê ye, hat naskirin bi çêkirina tîrk û kevana. Cana di govendê xuya lewla derista moriya Terha şela û neyşekir gerden zirav û aşiya. Mînana reşmarê kezî hatin ziyaret kin piya. Ew dîlbera awir hiner ebrû kevanên yengiya. Ber çem gulav û şeh dikir tata kirin zilfên siya. Rîşê li ber bayê ketin ferdan ji rengê hibiriya. Ber çem gulav û şeh dikir tata kirin zilfên siya. Rîşê li ber bayê ketin ferdan ji rengê hibiriya. Min dî jin û dêmên spî şewqê ji heyvê da çiya. Ûd û keman û nay û def awaz û dengê qumriya. Min dî jin û dêmên spî şewqê ji heyvê da çiya. Ûd û keman û nay û def awaz û dengê qumriya. Û cana di govendê xuya lewla di rista mûriya. Terha şela û neyşekir gerden zirav û aşiya. Mînana reşmarê kezî hatin ziyaret kin piya. Ew dîlbera awir hiner ebrû kevanên yên giya. Ber çem gulav û şeh dikir tata kirin zilfên siya. Rîşê li ber bayê ketin ferdan ji rengê hibiriya. Ber çem gulav û şeh dikir tata kirin zilfên siya. Rîşê li ber bayê ketin ferdan ji rengê hibiriya. Min dî jin û dêmên spî şewqê ji heyvê da çiya. Ûd û keman û nay û def awaz û dengê qumriya. Tev bûne yek nay û newa pêlek rewaha hindiya. Hatin semayê law û keç mêwe gerandin saqiya. Tev bûne yek nay û newa pêlek rewaha hindiya. Hatin semayê law û keçmê we gerandin saqiya. Û xelkê dila tev de bezîn hatin tewafa xumriya. Lê dîlberê destûr nedane girî li halê kuştiya. Xelkê dila tev de bezîn hatin tewafa xumriya. Û lê dîlberê destûr nedane girî li halê girtiya. Cana di govendê xuya lewla di rista moriya. Cê hemû helbestvanê me bihişt be. Ji Siyapoş bigire heta Melayê Cezerî, heta Ehmedê Xanê, heta Umerê Le'lê, Ûsivê Berazî, Tîrêj, Bêkes, Şêrgo Bêkes, hemû helbestvanên Kurd û di nav wan de ji xwe helbestvanê nemir Ehmedê Şêx Salih. Hûn dizanin gelek Stranên ku nemir bi Hemed Şêxo dibêzin, dibêje jê helbestên Ehmedê Şêx Salih in. Belkî hûn matmayî bimînin. Ehmedê Şêx Salih ji kaniya çand û hunera kurdiyê ye rehma Xwedê lê bê, ji herema Dêrîkê yî. Wek wî, wek Umerê Le'lê û gelekî din jê Rojavayê Kurdistanê ne. Hûn dizanin ez çima rûniştim? Ez ji bo tişkê rûniştim. Ev sindoq hûn dibînin. Di vê sindoqê de cara yekemîn ku me deng bihîstiye. Me deng guhdar kiriye. Me li radya Yêrîvanê guhdar dikir. Yêrîvanê ku ji Ermenistanê dihat weşandin wî çaxî Şerê Biro û Egîdê Cimo û gelek helbestvan dengbêj û stranbêjê me Me li wan guhdar dikir ji vê sindoqê. Wî çaxê ev radyo hebû, nih derketibû. Ji xwe ca gelek rengê wê hebûn, mestir jî hebû. Li ser xanî wilo wek têlikê jêr datanîn û betarîk wilo mezin li kêleka wî datanîn heta ge ev radyo dixebitî bi wan re. Û li cem her kesî jî tune bû. Divê mirovkî maldar ba ya go karîbû radyok ji xwe bikiriya. Ji xwe piştî wê ne îca ev reng derketin, reng gelek reng in ji van renga radyo derketin. Di wan dema de hûn zanin çiqas radyê kurdî hebûn? Radya Yêrîvan bû, radya Qesirşêrîn bû, radya Kermenşanê bû, radya Bexdê bû, radya kurdî li Bexdê bû û radya kurdî ji Qahîra, ji Misrê jî weşana xwe dikir. Ev radyo jî me welatparêzî têr nas kir. Dema radya Dengê Kurdistana Iraqê di şoreşa nemir Mele Mistefayê Berzanî de. Me di wê demê de nas kir ku Kurd şoreşvan in, şoreşger in û welatê xwe diparêzin û şer dikin ji bo azadî û serxwebûna welatê xwe. Evan radya kedek gelekî mezin da. Bi rastî jî mere vegere tiştê kevnar keda wan gelek e. Lê hûn dizanin îro tilfizyon derket û tilfizyona bi reng derket û êdî îca enternêt çêbûye û gelek tişt çêbûne lê wek ku van radya û wan tiştê kevn li ser çand û hunera kurdî resen sekinîn û bi zanabûn dikirin bi taybet jî radya Yêrîvan Radya Bexdê dema me li Mihemed Arifê Cizîrî, Hesen Cizîrî, Şemal Saib, Elî Merdan, Resûl Gerdî, Hesen Cizrawî, Meryem Xan, Nesrîn Şerwan û bi deha ji wan hunermendên mezin ku îro bûne dibistana çand û hunera kurdî, me di van radya de guhdar dikir. Û em ji bîr nekin Nemir Mihemed Şêxo jî gihişt ser wê. Mamoste Mehmûd Ezîz û gelekî din Brahîm Hesen bi rastî jî gomere nava bêjî roj jêr lazim in. Evan radya hişt ew çanda me bê guhê me û dengê şoreşa me jî bê guhê me. Berî ez bêm dawiya xelekê ez ê ji Ebdurehman bixwazim ku ji min re helbestekê ji ê Nemir Umerê Le'lê. Umerê Le'lê hûn dizanin kî ye? Umerê Le'lê xem û xeyalê ye. Te ez revandim. Umerê Le'lê, Eylê Gulê, Gula min ê, Şêrîna ber dilê min ê. Dibe heta ana kes nizanibe ge ev helbest ê wî nemirîne. De baş e, em ê ji helbestê Umerê Le'lê jî û bi deng û awazê Mamosta Ebdirehman Elo guhdar bikin, di pê re em ê dawiya bernama xwe bînin. Fermo mamoste. Rê bi rê diçûm berovan çiya. Av û çol û co lat û geliyan. Xakî şînedar zevî û beyar. Ew avên tizî têj bin keviyan. Rê bi rê diçûm berûva çiya, av û çol û colat û geliyan. Rê bi rê diçûm berûva çiya, av û çol û colat û geliyan. Xakî şînedar Zevî û beyar ew avên tezî tê ji bin keviya. Xakî şînedar zevî û beyar ew avên tezî tê ji bin keviya. Bi ken û xweşî di nav re bezî ketim gumana li ser helwişî. Bi ken û xweşî di nav re bezî ketim gumana li ser helwişî. Ev deşt û zina tev gund û bajar bankên dost û yar ji bo ser ejî. Ev deşt û zinar tev gund û bajar bankên dost û yar ji bo ser ejî. Deşt û zinarêm deryayê neftê Hawîr dorê min dijmin bilestê. Deşt û zinarên deryayê neftê Hawîr dorê min dijmin bilestê. Ev milletê jar nizanibine yar Şiyar bûn jin û nema me xewtê. Ev milletê jar nizanibine yar Şiyar bûn jin û nema me xewtê. Hest û dengê te xweş be mamoste Abdurehman. Bi rastî ez bêjim dema te ev stran got ji helbesta Nemir Umerê Le'lê û te bi saza xwe û bi dengê xwe got Bawer bik heya te stran qedandiye Nemir Mihemed Şêxo li ber çavê min bû. Te digot qey bi Hemed Şêxo awaza vê stranê çêkiriye. Hilqasî bandora wê helbestê li te bûye ku Hemed Şêxo gelek helbestî wî gotine Yanî hestê te pê got bi rastî jî rast hestê te yî lê mere pê dihise gi Nemer Mihemed Şêxo rabûyî û vê stranê dibêje. Hestê te xweş bin. Belê temaşevanê me hêja. Bi rastî îro xelekekî hinkî cudabûn gelekî tê hebû. Gelek tiştê kevnetor, tiştê çandî, hunerî, tiştê ku jina kurd pê westiyayê li vî cî bûn, gelekî spasiya bavê zana dikin ku îro derfet da me ku me hat ev bername xwe li vir çêkir. Bi xwe min cî nas nedikir, spas ji mamosta Evdirehman re ewî got em ê herin wir. Lê bi rastî bi vêna me re çawa me re kar biaxive, kesê kurd çiqasî li çanda xwe nî resen xwedî derdikeve. Çiqasî dixwaze ew çand tim li cem wî be û li ber çavê wî nabe. Çandek resen û helbestek resen û awazek resen çiqasî hevdû digire. Ji xwe îro xeleka me ew bû. Helbestê hatin gotin tev di helbestê gotinên kurdî resen bû. Ji Melayê Cezerî û Siyapûş pê bigire heta ku em gihiştine Umerê Le'lê û Ehmedê Şêx Salih. Gotinin, peyvin wisa şêrîn, wisa pesin didan ew pesin jî bi rastî jî ki di ti helbestê dinyayê de çênebûne. Taybet helbesta kurdî dema tê ser pesindanê û bi taybet pesindana jina kurd dikeve xeyalekî de ew xeyal mejiyê mirova nikare wî qebûl bike. Spas mamosta Ebdirehman ku îro te em kêfxweş kirin bi wan peyvê şêrîn û bi wan awazê şêrîn. Hêviya me ew e ku gelê me li helbestvanê xwe xwedî derkeve. Di dema vê dawiyê de piştî ku sosyal medya çêbûyî, enternet çêbûyî gelek lîstok çêdibin. Min gelek tişt dîtin li ser YouTubeê û li ser Facebookê ser wan tişta racin helbestên kurdî resen çend gotina tê diguherin yan jî navê helbestvan diguherin. Bi rastî ev cîk cihê şermezariyê ye. Her wisa stran. Tirka, Farsa, Ereba têra xwe çanda me birin û kirin sermiyan ji xwe re, îro em wê wî karî dikin û ev jî cihê mixabiniyê ye û cihê rexneyê ye. Hêviya me ew e ew kesê gi van kara dikin li xwe vegerin. Helbesta kê bi ez binivîsim? Ev helbest a filan kes e. Ev awaz a filan kes e. Ev stran min ji devê filan hunermendî girtiye. Ev ne kêmanî ke hunermendê me nî hêja. Ev serbilindayî ke. Dema Şivan Perwer Bilbilê Dilşadî dibêje, dibêje awaz Seîd Gabarî, gotin Seydayê Tîrêj. Şivan pê mezin dibe, şivan pê piçûk nabe. Dema Xezal Xeza jî dibêje dibê Mihemed Arifê Cizrawî mere pê kêm nabe. Û gelek hunermendê me nî bi nav û deng hene, bi rastî jî li xwe da nayne van tişta bike. Û em bi hêvî ne hunermendê me jî tev li ser vê şopê bin. Ez dixwazim di dawiya xelekê de wek diyarîkê stranek nuh çêkirî Mamoste Ebdirehman ji helbestên Melayê Cezerî. Ew melayê ku helbesta klasîk bi rengekî sofîtî nivîsandî. Çiqasî xweş, çiqas gotinê wilo nerm ku dilê me re rehet dikin. Ez pir dirêj nakim. Em ê bernama xwe bi wê strana wîna bidawî bikin. Bimînin di xweşiyê de, rojin xweş û geş û azad û em çiqasî li ser çand û hunera kurdî û helbesta kurdî û tora kurdî biaxivin, em ti carî nagihîjin dawiyê xwe. Ji ber bi rastî jî kî deryake fire ye, deryake bêbin ye. Bimînin di xweşiyê de. Mehbûb û rîhan pir gulav û ker kir li min cerg û hinav. Mehbûb û rîhan pir gulav û ker kir li min cerg û hinav. Zehra hila hil bû di nav lew seqî ew cile bida. Zehra hila hil bû di nav û lew seqî ew cile bida. Lew seqî ew cile bida. Ruh û rewanê min hebîb û dîsa bi telbîsa reqîb. Û rencî dekir meskîn xerîb û terka dilê ehbabî da. Rencî dekir meskîn xerîb û terka dilê ehbabî da. Terka dilê yara xwe da. Wan dest û zend û saîdan Meydane şêx û zahîdan Wan dest û zend û saîdan Meydane şêx û zahîdan Mesta bi çeşmê şahidan Waw nêrgiza sîra bida Mesta bi çeşmê şahidan Waw nêrgiza sîra bida Aw nêrgiza sîra bida. Miskê reşan din ez dibim wan nuqteyan hind bûne kêm. Miskê reşan din ez dibim wan nuqteyan hind bûne kêm. Lê xet rîhanê li dim û katib jin û e'rabî da. Lê xet rîhanê li dim û katib jin û e'rabî da. Katib jin û e'rabî da. Û ruh û rewanê min hebîb û dîsa bi telbîsa reqîb. Ruh û rewanê min hebîb dîsa bi telbîsa reqîb. Were nicî dekir meskîn xerîb û terka dilê ehbabî da. Were nicî dekir meskîn xerîb û terka dilê ehbabî da. Terka dilê yara xwe da. Ax heyran jaro min ku ez ji kulikê te de mirim. Îro dilo ma xerab û îro temay şekeya Di kêleka qonaxa rengîna dilo ez hewşa